Wan dikin dibê Ela Ekber û dovên miletê sivîl dikujin. Te bi çi vî qirarî tu milet dikuje û tu hîn ser derece dixişînî. Te bi hev çi însanetî ev ji bare? Ev çi helaq bare? Berxwedanî jiyan e. Îro îrada gel bi ser dikeve. Tu eşrefiyê bernadin ku nuqtak xwîn di canê me de be. Me çilo Sedda Şirînê bi ser xist, em ê Şêx Mesûd û Eşrefiyê jî bi ser bixînin. Şêx Meqsûd xeta sor e, Rojava xeta sor e. Em li pişta gelê xwe ne, li pişta axa xwe ne. Dem dema me ye, dem dema serkeftinê ye, dem dema gelê Kurd e.